Cudî dema te xweş e. Niha ev meş wê li ku de bê li darxistin, her wiha saet çend da û atmosfer û kesayetên ku cihê xwe di nava meşê de bigirin ji bona kê cejna zimanê Kurdî yan jî 15 Gulanê ji me re ragihîn kerem bik weşan vateyî. Belê Aras dema te ji xweş be ji xwe îsal 15 Gulanê li Bakur Rojhilatê Sûriyê bi awayekî cuda tê pêşwazîkirin û pîrozkirin. Ji xwe em zanin yên her sal di dema wê de 15 Gulanê şahî li seranserî herêmê tê lidarxistin. Lê îsal bernameyekî cuda ji bûna vê rojê hatiye eşkerekirin. Ji aliyê Desteya Perwerdê ve her wiha Yekîtiya Mamosteyên û Saziya Zimanê Kurdî SEZEK'ê ji xwe bername îro dest pê dike ku îro 11 Gulanê ye. Hem li bajarê Amûdê, hem li Dêrikê, hem li Qamişlo û li seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyê ema bêje li hemû bajaran îro meş tê lidarxistin. Ji xwe meş jî herî zêde xwendekar û mamoste beşdar bûne. Mamosteyên dibistanan, xwendekarên dibistanan. Ji xwe li bajarê Qamişlo meş Hemanî bêje nîv saetek berê dest pê kir li pêş dibistana Şehîd Almaz ya li taxa Erbawiyê dest pê kir. Niha jî em li stadyoma Şehîd Hîsem Kiço ne. Niha li vê derê wê meş bigihîje vê derê. Di bin dirûşmeyên ziman hebûna me ye, em ê zimanê xwe biparêzin û di bin gelek serenavên cuda de ev meş hatiye birêxistinkirin. Bi taybet li pêşiya meşê jî zarokan ku pankêrtên ku Zimanê me zimanê şoreşê ye bi gelek pankêrtên bi vî awayî ku bi cil û bergên kurdî jî bi rastî hem mamoste hem xwendekarên dibistanan hem zarok hem dayîk hemû jî îro tevlî vê meşê bûne. Ji xwe meş wê çend kêliyên din bigihêje vê derê û bernameya wan heya 15 Gulanê jî wê dagirtî be. Hem bi awayên şahiyên cuda ji bûna mamosteyan ji bûna xwendekaran. Lê ez dixwazim niha peyamekê ji mamoste Henan Eniz werbigirim ku bi xwe jî berdevka Akademiya Perwerde û Lêkolînên Stratejîk a girêdayî Desteya Perwerdeya Bakur Rojhilatê Sûriyê. Me re hazir e kerem bike mamoste vê derê. Destpêkê Cejna Zimanê Kurdî 15 Gulanê li me û li we hemûya pîroz be. Li we jî pîroz be. Spas ji bo tevlîbûna. Sax be. Em dixwazin îro vê yekê bêjin. Îro bernameyekê cîda îsal we ji 15 Gulanê re çêkir. Ev bernameya we çawa ye? Bi taybet em vê bêjin. Yanî zarokên ku di nava şoreşê de mezin bûnî bi fikra xwe, bi jiyana kurdî mezin dibin. Îro roj dibistanan de xwedî rolekê çawa ne? Bingehekî we ne çawa çêbûye? Rastî ev rojek pir pîroz e ji me gişar him kurd jî bi taybet kurd ji ber ku me êşin û zehmetî pir kişandin heya ku em giyan roja xwe yî îro. Ji xwe em wek em wek ê kesên ku temenê me de em ji destpêkê de me bi kurdî em Me bi kurdî nexwendibû û me em bêjin di malbatê xwe de em kurdî diaxivîn lê ema xwendina me erebî bû. Ji lew me hinekî nakokî cem me derdiketin dema ku em diçûn dibistana. Lê dema ku ev derfet vebû, ev şoreş çêbû, em derfeta fêrbûna zimanê kurdî çêbû, rastî bi coşekê her kesî tevlî bû, him jin, him ciwan, him xort, him pîr yanî kesên bi temen mezin jî ji eşqekê tevlî bûn û xwestin xwe ji vî ji vî alî di pêş bixin ji bo xwe û ji bo zarokê xwe yê pêşerojê. Ji xwe em bên ser xwendekarê xwe rastî xwendekarê me pir cuda bûn heye ji ber ku em ê me em karin bêjin dema rejîmê jî me xwendî yanî em karin hevrokirinekê çêkin pir cudahî heye ji ber ku dema ku me bi erebî dixwend me zehmetî dikişandin him Ji alî têgeha him ji alî danûstandinê him ema ana bi zimanê kurdî dema ku xwendekarekî danûstandinekê pêr dike rehetiyek çêdibe zû fêr dibe zû xwe pêş dixîne rastî encamên baş hatine destgirtin. Li gorî wê jî rastî îsal li gorî rewşa ku ku em bêjin Sûriye giş ketiye guhertinên ku çêbûne me xwest roja zimanê kurdî bi rengekî xweştir û em bêjin berferehtir bê pîrozkirin. Ji ber rastî ev roja ku em gihanê dê ne bi hêsanî em gihanê dê saya di bin saya xwîna şehîda di û em bêjin pir kedkarên ku ked danîne heya ku em gihanê roja me yî îro. Vê salê rastî hat xwestin ku em bêjin heftiya rêze çalakiyan bê dayîn. Ji roja şemiyê dê dest pê kir him em bêjin ziyaretên saziya bûn li xwe kirina cil û bergên kurdî çûna kar bi cil û bergên kurdî. Him şahiyên li dibistana ji xwe şahiyê dibistana ne ne di vê heftiyê di berî wê ez bêjim bi heftiyekê jî dest pê kirine şahiyên û karnavalên li dibistana hatine çêkirin û wekî din jî em bêjin. Meşa îro ji xwe ev jî yek ji wa çalakiya yê wekî din jî panêl wê bên lidarxistin, hevdîtin in em bêjin û dawî di jî şahiya roja 15 Gulanê ji xwe ew jî şahiya herî mezin e. Em hêvî dikin hemû miletê me tevlî. Dixwazin tu cihê wê û dema wê jî heger wek komîte we diyar kiribe biriya xwe re wan bangekê li her kesî bikin ku tevlî şahiyê. Temam ji xwe cihê wê jî Parka Azadiyê saet 6 hatiye diyarkirin ku li wê derkê dest pê bike şahî. Em hêvî dikin hemû gelê me û miletê me tevlî bibin çi Kurd, çi Ereb, çi Siryan ji ber ku ev keda ku hatiye kirin bi desteya bi destgirtina her hersî heval in. Em gelek spas dikin û carek din li we pîroz be. Spas xweş we jî pîroz be. Sağ be. Belê Aras ev bû 15 Gulanê bi vî awayî îsal li herêmê tê pêşwazîkirine bi taybet weka mamoste jî got ev ji beriya du hefteyan li dibistanan şahiyên zarok û xwendekaran hatiye destpêkirin lê weke Komîteya ku hatiye diyarkirin ji bona çalakiyan roja şemiyê dest pê kir ku serdan bûn ku cil û bergên kurdî bûn. Îro jî roja duyemîn ya rêza çalakiya wan e. Ji xwe ev çalakî berdewam dikin heyanî 15 Gulanê weke ku mamoste jî diyar kir wê saet şeşê êvarê li Parka Azadî 15 Gulanê wê li wê derê were pîrozkirin. Ew jî bang li her kesî dikin ku bi xweşî vê rojê bi hevdû re derbas bikin. Belê roja cejna zimanê Kurdî li te jî pîroz be nûçegana me Cudî Elî gelek spas ji bo te û mêvana te gote ev agahî bi me re parve kirin.